Emrê min. Çîroka bextreşiya te nave mijara şevên zivistanê. Di dojeha wî bajarî de tenê xwe bi tenê dihêlim. Her xwe davêjim bextê stranan. Ew min dibin zarokatiya min. Ji zozanên Mûşê wek xewnekê bi rêketina koçeriyê de min çavê xwe vekiriye. Di bin konê heftstûnî de li ber agirê tifikan bi dengê dengbêjan min xwe nas kiriye. Ez li kurdî hatime mêjandin. Ma ziman ne dayik e. Ma ziman ne dayik e. Lewra bûme evîndarê zimanê şêrîn. Ziman evîn e. Ez evîndarê kurdî me, evîndarê zimanê dayika porsipî me. Tu ra ji êşa kurmê darê ez jî bûme xembar. Ji zarokatiya xwe heta îro ma gelo çima ez bi jixwepirsan tije ketime pey şopa stranek zîz? Li nav û rengê xwe geriya me, ne li ziyaret û mexberan, ne jî li dergahê şêx û melan, min her xwe avêtiye bextê stranan, dengekî efsûnî ketiye guhê min. Dengekî efsûnî ketiye guhê min. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Dil li min fire bûye. Dil li min fire bûye, li gel min e feqiyê teyran. Ay dîlberê tu menale, feqiyê teyran êdî kal e. Diçim cem Baba Tahirê Uryan, dipirsim dîlber kî ye? Ku dil dîlber be lê xwe dîlber kî ye? Eger dîlber dil be lê navê dil çi ye? Ez dil û dîlber tevlî hev dibînim, nizanim ku dil çi ye, dîlber çi ye? Tê li hawara min Ehmedê Xanê da destê min nû biharek, got, Kurdê çavbelek, serê xwe rake ji xewê, dil û dîlber ziman e, dil û dîlber ziman e. Erê, erê mamostayên mezin, erê hostayê evîna dilê min. Êdî ez jî wateya vê stranê dizanim. Dil û dîlber ziman e, yar û evîn ziman e, jîn û jiyan ziman e, dayîk ziman e, dayîk ziman e.